De vegere malê. Lê pêdî, Spar biratî re misal ewil îsal ez dî sibwana me. Keçikê ku par min re bûn îsal dîsa va hatine. Cîranê wan ê bi wan re hatine xwehê wan. Îsal jî par teqrîben 48 bûn îsal 30 ne teqrîben. Hîn ev du hefteyê me dest pê kirine. Înşallah yanî pêr û pêr hîn tên. Ez a yekem nûjin di nav mecmua muderbînê li vê de nim va ku tu dibîne mecmua gelkî fireyî û gelek xelk zarokê xwe dişînin riyada bes ê kêm in ê ku keçikê xwe dişînin. Par gelek hijê kirênê bi rastî tefaula min keçika gelekî bi hev re hebûn. Îsal va dîsa hatin labetê mî berê ne ê îsalê ne. Me dixwest bi eno ji ehlîya re ji ehlê keçika re em nas bikin eno ne ev mecalê futbolê ne bes ji xorta tenê rê keçik gelekî pêşketin vayîn gelek tîmê me li vê de hene keçikê me dewriyê Sûrî stendine gîhan muntexebê Sûrî keçika min yek ji wan e leba muntexebê Sûriyê keçikê me ê mezin ana wê herin bi xêr xerb Asya bilîzin ev zêdî 10 salê me bêtir keçik min dixwest ev çika fikiraya bigihînin ehlîya giş Ne hene hinek ji wan ana berê xwe danê dê û keçikê xwe dişeceyîne. Em dixwazin bi şekil am giş bên aliyê riyada de keçik gelek hij vê futbolê dikin ne bes hesrin xort yanî îbda dikin jî tê de û ez bê ne ne ferz beş xorta tenê re bi xeyrî mecalê wê selê hene taîra hene elab qiwa hene. Ez ji Almanya hatime serekî ji bo xatirê em meyzênin şixulê me ça birê ve diçê. Ev medresa biratî taban biratî ji navê me navê biratî ji ku hat mecmuak xort bûn ji Terbespiyê xortê cîlekî bûn 70 û 80 de hate ya avakirin pîrekeka Cihê wê cinet be înşa digot lê heyata haco ev nav lê kir hat ev navê biratî li ferîqa biratî kir û em mane heta heta niha em ser wê riyê dimeşin û em bi alîkar bin zarokê bajarê xwe re û ahlê xwe re û nasê xwe re. Ev teqrîben 2014 ve medaris me çêkirin. Me dixwest em va zarokê xwe piştî ev şoreşa got Sûrî çêbû ma dûrî şareyê xin, dûrî meşakila bixin. Yanî ev tiştê halo mixabil got hate serê va zarokê me. Me dixwest tişkî hewlo ne bi gelekî em arî em arî va zaroka bikin. Elhamdulillah her sal em em bi hewa dikevin, her sal tişkî baş em ji wan re dikin. Tiştê ji me werê taban. Teqrîben me ji Terbespiyê dest pê kir, dû re Qamişlo, beşê dua Amûdê beşê siya bû. Niha me li beşê çara me li Lasqiyê jî çêkir akademî. Zarokê me îsal hijmara wa li Qamişlo teqrîben 500 hebî bû. Li Terbespiyê teqrîben 400 ya, li Amûdê şixulê 200 ya, li Lasqiyê şixulê 100 ya. Niha me Planeke me heye em Şamê û Helebê jî çêkin. İnşallah em karibin li Sûriye bi giştî çêkin. Ez dixwazim ez ez bêjim ez spasiyê bidime şirketa Çay Mehmûd serokê li Sûriyê Mehsin Mihemed û birayê me Farûq gelek alîkarî me kirin gelekî em pêş xistin wanakê distê wa di vî mewduî de hebû yanî pêşketina me û xortê me Ewropa bi taybetî ev dema va xorta hemûkî em em xortê me ji ferîqa biratîne ehlê terbespiyê ne ez îro dikarim bêjim di qenata we de em gelekî spasiyê wa dikin çi kesê yorok da me çi kesê wereqek da me çi kesê alîkarî bi me re bi tabekê bi şixulkî Teqrîben em niha muderbên me Qamişlo ê 13 muderib in teqrîben ê Terbespiyê jî teqrîben 13 ne ê Amûdê 4 in ê Lasqiyê 3 ne. Şixulê me baş bi rê ve diçê em dixwazin kêmasî em hatin ehlê laeba rûniştin kêmasîn tiştin hebin em hatine hesaba kin em bêjin çi kêmasî hebin karibin wa kêmasî hilênin û em bi hêvî ne em yanî hedefa me ev zarokê me Rastî jî ke ji mixabin ku gihana ev şoreşa Sûrî gelek tesîr wa bû. Ez bi hêviyê min karibin tişkî xweş û em kenekî bidine va zaroka ahlê wan. Ev şeş salê me medresa biratî renê. Ke îdariyan wana texsîr nakin hemû tişt diqedimînin û fetra havînî em medresê şixulê sê meha vedikin. Em meha şad belişin heta meha niha medrese. Wa sê mehê hanê em em li eba dinaqîn ke malîdê 2014 bi 15 16 17 18 ma wana neqînin em tînin kur em tînin kadimiyê wana. Em dixin nav kadimiyê wana di piştî nav kadimiyê wana medrese wana disekine medrese vedibe bes ême bi şekil am kadimî em israr yani nasekine. Ana ê medresê haliya ê medresê li cemê çel heb li cemê hene û kadimiyê 20 heb hene. Medrese zehmet e. Medrese bi seraheten fitra ewil jî yani yek gava diri medresê jî dîdî fitra ewil sefa yekê a didwa tedî keslan û çî ke hêdî hêdî tedî dielime dixwendinê wana. Medrese jî wilo ye. Hêdî divê divê muderib islûbî qasî bî naem bi bê nayî fireh bi ser zaroka wan in û zarok zû zû naelimin. Mehkê dima dielimin û ji em wan davin kadimiyê. Ez bi wan xwe teebînim, dibîne ez teebim, ez hereka çêdikim ew jî ji min dielimin. Yani cewab yani gelkî baş e yani. Misteqbel haliye misteqbel di mintîqa Cezîrê de ye. Fêm kir ana tiri Şamê, Laziqiyê wana kadimiyê hene nizanin. Giş wasite ne. Bes ceme haliyen cem ceme gelkî gelkî şatir in. Bes em dixwazin derbê ceme xwe pişkî ji wilo çêtir bin yanî.